Mesrûr Barzanî pêşeroja gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê li gel Çawîşoglu li Hewlêrê gotûbêj kirin. Roja Duşemê Şêwermendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwazî li Wezîrê Derveyê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu şandê pêre kir. Hejmarek doseyan û rewşa Sûriyê gengeşe kirin. Di civînê de Balyozê Tirkiyê Iraqê, Konsulê Giştî yê Tirkiyê li Hewlêrê, hejmarek şêwermend û berpirsên ji her du aliyan jî amade bûn. Mesrûr Barzanî rewşa Sûriyê bi taybetî ya ku Kurdan li Kurdistana Sûriyê ji doseyên giring bû ku di navbera Mesrûr Barzanî û Mewlûd Çawîşoglu de hate gotûbêjkirin. Di vî derbarî de Mesrûr Barzanî nedirehetiya xwe careka din ji pêşeroja miletê Kurd li Sûriyê piştî heft salan ji şer daxuyanî. Wezîrê Derveyê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu roja Yekşemê bi seredana fermî gehiştibû Iraqê û bi berpirsên pile bilind re civiyabû û piştre seredana Basra û Hewlêrê di heman rojê êvarî de kir. Roj baş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin demê we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3.